Belê dembaş temaşevanên hêja dîsa bi xelekekê re dibin navnîşana pend û wate ev xeleka çardayê ez ji vê pirtûkê ji wer dixwînim. Pendên Kurdî îro dîsa tîpa B yê Kurd dibêjin û bi xwe bila û bera wek hev xwe em li devera me em dibên bera. Bera wilo be û a herî durist jî bila jî wilo ye. Dibê bila yan bera kurê min hebe û di gotina min de be. Demek dixwaze xwestinek wî hebe ku kurek wî hebe ji ber ku kur giringiya wan di ku de û bêtir alî bavê xwe dikirin di çandiniyê de û di erd de tiştê wilo di erd gotinek kurdî berê jî em deh cara dibêjin ji bo em karin ne tenê bêm xak ez karim bêm erd alîkar bi bavê xwe re piştgirt bi ji bavê xwe re ji malbata xwe re lê lê di bin mercekê de ev merc çi ye merc Gotinek kurdî ye, li hemberî wê erebî tê şert. Di bin mercekê de ku ev kur di bin gotina min de be. Demek kêfxweşiya wî ku kurek wî hebe û gava ev kur hebe jî divê ev kur bi a bavê xwe bike. Ji ber ku bi a bavê xwe neke û ne di gotina bavê xwe de be, bê tor be, bi xwe tune be çêtir e. Ya din kurd dibêjin vera kincê baş li bejna min be û qurqura zigê min be. Ev pendek e bi xwe ez karim bêjim li ser kê tê gotin belkî ê li gelkî li bejn û bala xwe miqate ye û ê gog mirûz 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 şekil şekilê ji derve û girûz hindir e. Mirûza wî jêr gelkî girîng e, dibe yanî bera kincê me ê xweşik bin û bi vî rengî bin û bera zikê me birçî be. Belkî bi rengek din jî ne tenê ê wilo xwedîtî ye, belkî bi rengek din dibêje goge zikî wî vala be, kes pê hest nabe, kes nizane ka zikî wî vala ya na, lê gava cilî wî, kincî wî ne xweşik bin, rizyayî bin, Wê ti nirxa wî di nav milet de tune nebe, belkî bi vî hawî jî dikare bîne vê wateyê. Ya din ya din kurd dibêjin bera mêrê min lawîn be, bera kirasê min cawîn be. Ev ya jin dibêje, jin dibê gava ki bera mêrê wê ciwan be, xweşik be, lawîn ciwan be, xweşik be, Û bera kirasê wê ji caw bi, caw nas dikin yanî topeke, qumaşeke ne gelkî buhayî erzan e. Ji bilê ew li cem wê a girîng gogimêrê wê, gogimêrê wê ciwan be û û xweşik be. Ew bi vî hawî dibêje. Ez karibim her carê zê komentê we daxim ser şaşê. Ya din kurd dibêjin bera mêr mirî be û laçika jinan ne li serî be. Bera mêr mirî be û laçika jinan ne li serî be. Dêmek ev li ser kîjan mêr, zilam, ew zilamê ku li gorî xwe be, jêhatî be, mêr be, şepal be, bila wilo be. Yan gava laçik, laçika jina li serî wî be, yanî wek xwe dike wek jina nazik be, bi vî rengî bera tune be, bera mirî be. Wek vay dîsa kurd dibêjin, bera li şaristana be, ne li goristana be. Rast e, yanî bila hebe şaristan hedarayî, cînê, sivîlê, yanî bera dûr bijî, ez wî nebînim, lê bera ne li goristanê, bera ne mirî be. Bi xwe ev jî em nebin yek em ê herin yek bi yek, Seydayê Cigerxwîn jî nivîsîye bi vî rengî. Kanî ez ya din jî ez bixwînim. Spas Brahîm, ez ê binerim lê. Kurd dibêjin bera mirov siwar be, bera li ker be. Dêmek girîngî ku ev mirov siwar be, bi qasî xwe be, jêhatî be, çeleng be, zana be û ne xem be. Gog hesp di bin wî de bi ya ker di bin wî de bi. Ji ber ku çi be ew siwar e. Ev ya bi vî rengî dibêjin ev li ser kesê ê ku divêk mirov bê çawa bi divêk çalak bi divêk zana be. Ya din kurd dibêjin bi nigê xwe bişemite û bi zimanê xwe neşemite. Bi nigê xwe bişemite û bi zimanê xwe neşemite. Belkî tu bi nigê xwe bişemiti, belkî nigê te tadelê bê, biêşê, biwerime, belkî û belkî na jî. Lê gava ku tu bi zimanê xwe ev li ser wateya vî hawî dibêjin, tu bi zimanê xwe bişemiti û gotinî xerab derkeve belkî ji wan gotina gotinî nebaş, ji wan gotina tiştnî din çê bibe, tiştnî nebaş çê bibe di civakê de. Ji ber vê yekê dibê kurd dibêjin bi nigê xwe bişemite û bi zimanê xwe neşemite. Ya din kurd dibêjin bera here ser sêwiya û neçe ser hewiya. Hewî çi ye? Hûn hemû zanin. Yanî goge mirovek di jina tîne ev herdu jin hewiyê hev in, hewiyê hev in. Dibêje bera here ser sêwiya yanî bila here cem zilamekî ev zilam jinek wî hebû miriyê û zaroknî sêwî jê mane dê bera pîrekek her ser wan tişt pê nayê û bavê wan bike wê karibe bi wan wê çilo bi wê karibe bi zaroka ji ber ku zarok çilo bin wê belengaz bin û bera neçe ser hewiya. Bera neçe ser hewiya ji ber ku hewî gelekî ji hevdu aciz in, pendek din heyî bi xwe li ser hewiya gelekî nexweş e. Îja ez tas karibim zê çikê we dînim ser ji bêvî min ku hûn çiqasî bi kurdî binivîsînin baş e, bêyî ku ez vegerêm zê daxim ser şaşê vî hawî. Ya din kurd dibêjin çi? Bera roja mirov reş be û bûka wî rûxweş be. Bera roja mirov reş be û bûka wî rûxweş be. Roja mirov çilo reş be? Çawa roja me re reş dibe yanî? Pirsgirêknî me re hebin, belengazî hebe, kar tune be, nexweşî, nexweşî hebin. Divê tişt pê nayê bera wilo be. Lê bera bûka wî rûxweş be. Di mala xwe de bera bi kêf be. Bera rûkî bi ken bibîne. Ne wela rûkî tirş û bi nanê tenûrê re nakene. Ew yî roja wî em bêjin berê nexweş, berê te'delê hatî ja gewer malê jî di malê de jî rewşa wî ne baş be ew a gelekî xerab e. Baş. Kurd dibêjin wek anha Mamoste Mihemed nivîsand bera li şaristana be ne li goristana be ev jî dibêje Kurd dibêjin bera saxê li bîra be ne bera li pişt heft çiya be. Bera saxê li bîra be, bera sax be, di bîra me de be, bera li pişt heft çiya be. Yanî piştî heft çiya bi rojkê roja were wê vegere mala xwe lê bila sax be. Lê ne sax be veger tune. Divê bila dûr be, bera wî nebînin lê bera hema sax be. Ev jî ser giringiya giringiya jiyanê ye. Ev jî yeka wilo gelekî xweş spas ji we re ku hûn pendê kurdî dinivîsînin. Ez jî her carê dadixim ser şaşê. Tiştekî xweş e. Ya din kurd dibêjin bera sed gwîzê min hebin û deh jê pûç bin. Bera sed gwîzê min hebin û deh jê pûç bin. Çawa? Êgo sed gwîzî wî hebin, yanî ev ew wek nimûneyî ha, ev wek nimûneyî. Sed gwîzî wî hebin, dêmek malek wî heyî, dêmek baş e. Deh jê pûç bin, pirsgirêk tune, ji ber ku hîn nod heye. Ne ku ge deh hebin û neh pûç bin bi vî rengî. Den dibêje bila malê me hebe, pir be, bera hinek ji wî malî, hinek ji wî malî ji mir nebe yanî xera bibe. Kifikê bigire yan bê şewitandin yan têkev avê yan çilo bibe lê wa heyê ê gelek mayî gava gelek mal hebe hinek jê dire xem tune lê gava hindik be û hindik jî jê here ew ne baş e û ji xwe ew hîna hinkî vî hawî xeleka me. Gihişt dawî wilo bi hesanî wilo bi tişkî sana. Min wilo hinek pend xwendin û şîrove kirin bi hêvî min ku ke bi dilê we be ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.